Belê temaşevanên hêja hikûmeta nû ya Iraqê û çareserkirina aloziyên navbeyna Hewlêr û Bexdayê de em derbasî Zaxo dibin Segvan Sindî cêgirê Serokê Komîteya Ewlekarî û Bergiriyê li Encûmena Nûnerên Iraqê ji bajarê Zaxo mêvanê min e silav bo te kekê Segvan. Kek Segvan komîteya we civînek li gel Serokwezîrê Iraqê Mihemed Şiya Sûdanî li dar xist. Gelo hûn guhiştin çi derencaman di wê civînê de? Pêşekê silav bo te û bo bînerê televizyona K 24. Belê ji berî sê roje heftê heyvê me pit ji du saeta weko Lijna Asayîş û Bergirî me li gel berê Sûdanî kombî kir. Teban her endamekê gile û gazindê xwe gihandinê û ême jî wek ku em nînerêt Herêma Kurdistan û Partî Demokratî Kurdistan me jî daxwazê xwe berçav kirin û me gotê yêkiş wan daxwaza pêşmerge wek teban destûrî de wê heye pêşmerge parçeyeke ji hêza emnî ya bergîra Iraqê. Me daxwaz kir ku ev nuqte tefîl bibe madê destûrî ya divê me behsê ew kesê hewlatiyê me şehîd bîne li van çend salê di borî de li netîca qesfa dewletê dûrûberê Herêmê, axa herêmê qesif kirîne. Hindek daxwazî dî ji me got ew gundê vale bîne xelkê wê pê bizivirin biçin cihê wê. Ew kesî me gote şehîd bi hesêb bin ke şehîd dîv qanîna Iraqê. Û daxwaza wez'ê pêşmergeyê taban heke hat û bî êke ji wan ewî diya me tecihîze, teslîhe, hemî tiştê ewê bo cêşa Iraqê bêt kirinê dibê bo pêşmergeyê jî bête kirinê. Kekê Segvan sekna Mihemed Şîa Sûdanî û hikûmeta Iraqê girêdayî van xalên ku te anîn ziman çi bûn yanî nêzîkahiya wa çawa bû? Taban belê me dît gelek berçav xwe girt û dev xwe nivîsî û em întîzarê ne ka wek tiştekî fermî bû me bêtin ew daxwazê me jê kirîne. Her wiha biryara asayîkirina navçeyên azadkiriyên piştî şerê DAIŞ'ê û bidawîkirina hukmê serbazî li van cihan hatiye dayîn kekê Segvan. Ev biryar dê kengî were cîbicîkirin? An ev hikûmete çî bê piştî rizamendiya ew şertêt hikûmeta Herêma Kurdistanê qebîl kirin xaseten daxwazêt Partî Demokratî Kurdistan ew êk ji ku qanûna neft û gaz bête çareserkirin şeş heyva da ya duwê Moçêt Herêma Kurdistanê bê teexîr vegeret heyf wextê xwe da bête danê. Ew menteqêt ji dervê herêmê ku meqerêt hizbî li wê derê êd Kurda li wê derê vebin. Nuqtêt nuqte gelek muhîm wê heye. Her tehdayek ne sarox bit an dron bit ser hikûmeta Herêma Kurdistanê, ser xaka Herêma Kurdistanê bête kirinê, hikûmeta merkezî an ya îtîhadî berpirs e bo vê van drona. Van qesfê yanî ji kî layê bêt. Hikûmeta merkezî berpirs e. Kekê Segwan her wiha di rêkeftina aliyên siyasî de biryar li ser cîbicîkirina madeya 140 ya destûra Iraqê jî hatiye dayîn. Bi dîtina te ev birge dê were bicîkirin ya ku ew qas sal girtiye heta niha û nehatiye cîbicîkirin? Dîtina me ew e vê carê dê cidî hatî wergirtin û destpêkayê diyar e wî li ser şorê dikin. Bes wexet ne wek meselen ev qanîna neft û gaz û ev qanîna misteheqatê moçeyê muwazenê ev e wextekî taybet yanî bê mecal dêna de şeş heyv in. Eva madde 140 hindik tişt bên kirinê heta baş tedbîq bit. Ew e tam ez 69ê were terhîla menteqê wê tê dikirinê, te'rîba menteqê wê tê dikirinê. Vê hêdî hêdî ew xelke bizivirin ve û ihsar bête kirinê. û dimahîkê bite întixabat. Yanî vê carê bînin wek ku berê Sûdanî gelek cidî ye bo şûrkirina madê 140 û îstihqaqatê hikûmeta herêmê û li qanûna neft û gaz da. Kekê belê. Cara min dît gelek cidiyat û gelek. Kekê Segvan vegera hêzên Pêşmerge bo Şingalê ku rêkeftin jî di navbeyna Hewlêr û Bexdayê de di vê derbarê de heye. Vegera Pêşmerge bo Kerkûkê li gora bahweriya te ew ew sekna hikûmeta Iraqê çawa dibe? Ev mijar we behs kir di civîna xwe de jî. Tan wê civînê de belê e heta behsê lîwa sed û lîwa 20 jî hat kirinê ku eger tedrîba xwe xilas kire tiştê xwe xilas kire. Yanî gor dîtina me berê Sûdanî divê tin gelek şûl bikit û xaseten nahiya li şertê hikûmeta Herêma Kurdistanê de gelek dilxweş e. Kekê Segvan nuha ev ev biryara ku hatî girtin li ser ew ew navçeyên ziyandîtî. Gelo qerebûkirina wan kesan çawa dibe ku ji alî Komîteya Bergiriya Parlamentoya Iraqê ve tê gotin ku dê ew kes bêne qerebûkirin? Kesên ziyandîtî dê çawa bê formûlekirin, gelo komîteyek hatiye damezrandin di wê derbarê de ger tu me agahdar bike? Belê ma te baş bi teyna bîra me bi nisbet qerebûkirina xelkê zerermend bîye. Çiş nahiya tehrîbê an evêt li ser sinûrî. Ew dê lijnek tê çêkirinê û dê wan ka her ke misteheqatê tewîzatî wî dîf muwazina daxilî muwazinê tê dikirinê. Muwazina bêten ya Iraqê. Ew komîte hatiye pêkanîn kekê Segvan? Ne, eve tu zanî emrê hikûmeta merkezî zanî eve ne gelek e yanî bes yanî îşaret heye pê bê çêkirinê ew komîte û nîvçûnê lê bikin. Ger were pêkanîn kekê Segvan gelo li ser wê yekê rêkeftin heye ku ji çi aliyan dê xelk di nav vê komîteyê de be wê derbarê de ger agahdariyan em bigirin? Belê û her her lijnek çêbit, her tiştek çêbit lazim e ji hemî aliyan nav da bin. Yanî çi nabit ji beşekê tenê bit an cihetekê tenê bit lazim e her lijnek bête deynandinê lazim e ji hemî mukewînatê miletê Iraqê bin. Kekê Segvan her wiha li gel raya giştî ya Kurd wisa Bêbaweriyek, bêbaweriyek girêdayî aliyên Iraqî, hikûmetên Iraqê çêbûye ku soz dane, ew sozê xwe cîbicî nekirine, rêkeftin pêk anîne, ew rêkeftin cîbicî nekirine, destûr heye, madeyên destûrê cîbicî nekirine. Gelo ev rêkeftina aliyên siyasî yên Iraqê, hikûmeta nû ger cîbicî neke, helwesta aliyên Kurdî çi dibe? Xwedê miletê me heq e çikonê ev ne carek û du sê hemî tiştên gotinê û dumahîkê ji îhtîmala heke her carekê sedê deh hatiba cibecêkirina ew daxwazê di miletê di kurd eve pênc xole ye eve da tiştekî baş bit. Bes ez dibêjim vê carê heke ne sedê sed bes dê fereqtir biş ev hikûmetê dîtir ê çûyîne dê baştir bitin. Gelek spas Kekê Sekvan Sindî, Cîgirê Serokê Komîteya Ewlekarî û Bergiriyê li Encûmena Nûnerên Iraqê ji Zaxo tu li gel me bû.